Di mawê çend çirkeyekan de cihê jiyana xelkî lê bû goristan li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Avahî û mal bi ser de hatine xar û bajar bûne wêrane. Bi hezaran kesan jî wekî vê keçê di nava herifteyan de perîşan mane û hêjta şoka erdhejê bernedane. Ta niha pitirî 40,000 kesan giyanê xwe ji dest dane. Pitirî 139,000 avahiyan jî rûxiyayne. Ji bilî bihêziya erdhejan, çendîn sedemên din ên vê wêrankariya mezin li Tirkiye hene ku qebareyê ziyanan li parêzgehekê bo êka din ciyawaz in. Di parzemînê ev ê ku avahî li serê çêbûne, parzemînê wan ê ev ê ku ax bin, bêhtir li wê derê bandora xwe mezin kiriye. Lê parzemînê wan ê ku avahî li serê çêbûne, em bêjin ku wek zinara bin, wek kevira bin, ewan avahiya zêde tesîr nestendine, xira nebûne, hilneweşiyane. Tirkiye piştî erdheja sala 1999ê koda xwe ya avahîsaziyê guhart û li gor navçeya metirsîdara erdhejê molet bi projeyên akincîbûnê didan. Em şeyên wisa lêk deyne ve wextê bînayetek çêk tête çêkirin ewilî merhela dîzaynê de, tasmîmê de. Endazyar Kanîwar Cibraîl çendîn salan di biyavê avahîsaziyê li Tirkiye kar kiriye. Li piştî erdhejê jî were wek xwebexiş li Semsûr kar diket. Dîvçona vê pirsê kiriye ka boçî hindek avahî herifîne û hindek jî li ser pêman e. Me pisyara layenê peywendar kir. Ew avahiyê divê govê li ser pê zorbeyê here zorî wan avahiya ew in ew ê piştî sala 99ê hatine çêkirin. Zêdetir li 98 sedê ji wan avahiyê piştî sala 99ê hatine çêkirin hemî li ser pê xwe mayne. Ev avahiyê dî ev ê dikeftîn zorbeyê here zorî wan ew in ew avahiyê pêşî sala 99ê û berî rastvekirina kodê zelzelê hatine çêkirin. Li gor Wezareta Jîngeha Tirkiye li navçeyên erdhejê pişkinîn bo 684,000 avahiyan hatiye kirin ku 3,009,563 yekeyan li xwe digirin. 84,726 avahiyan ji wan pêdivî bi rûxandinê ne. Bi tenê li navenda Semsûrê 1400 avahî herifîne û 6108 avahiyan jî pêdivî bi rûxandinê ne. Ev yek ji cadeyên Semsûrê 48 avahî dikevine ser her du rexan. Beşa here zora wan wêran bûyne û beşek jî ziyanên mezin dîtîne. Piştî erdhejê hikûmeta Tirkiye biryara destgîrkirinê bo hemî wan kesan derkiriye ku kêmterxem bûyne di kertê avahîsaziyê li her 10 parêzgehan. Heta nûke pitirî 100 kesan ji belênder, endazyar yan her kesekî dê kêmterxem destgîr kirîne û her wesa proseya lêkolîn û destgîrkirinê jî berdewam e. Ew avahiyên ku ziyan negehiştiye yan jî kêm ziyan dîtîne. Xelk nikarî tê de bijît. Li her 10 parêzgehên ku erdhejê lê dayîn, xelk malên xwe bar dikin û berê xwe didine gundan yan jî bin xêmeyan. Em nikan wene bir. Em nikan têkevin hindir. Vira gî me de xirawe ye. Em çaxa xeme gî bimirin. Em işte a göz önünde Allah yardımcımız olsun. Çendîn nimûne hene ku nîşan didin. Nexşeya avahîsaziya nî li Tirkiye serkeftî nebûye. Yan jî wek xwe nehatiye cêbecêkirin. Ev projeyên niştecêbûnê li Hatay, êke ji wan nimûneyan. Proje li sala 2019 hatiye vekirin. Lê di vê erdhejê de bi temamî wêran bûye. Her wesa bi setan avahî û projeyên din jî hene ku wekî vî avahî bê binaxe û li ser erd hatine dirustkirin. Ev ji bilî xemsarîkirin di proseya nexşedanan û avakirinê û bikarînana keristeyên bêkuwalitî. Kêmasiyê wiha bîn xeterê mezin tê de çêkir çêbirbîn. Yani hûlê em dikarî bêjî Diyarbekir heta niho. Em bêjî her sal di yek, di du, sê heb avahiya re rapor hatiye nivîsandin ku ne baş e. Taybetî taxa em bêjî navça Amedê navça Rêzan 12 tax hene ji xilî taxekê 11 taxa de avahiyên hûlê pir pir zêde hene. Li gor Wezareta Jîngeh û Berevaniya Tirkiya bi tenê li sala 2018 zêdetirî 50 ji sedeya avahiyên hatine dirustkirin ku dibine nêzîkî 13 milyon avahiyan ne li dîf rênmayiyên avahîsaziya dewletê bûne. Her li gor heman wezaret ew avahiyên ji li kertê hikûmî hatine dirustkirin divê erdhejê neherifîne. Ew avahiyên wêran bûyîn ew in yên ku ji layê kertê taybet ve hatine dirustkirin. Nayif Ramazan Rûdaw, Bakurê Kurdistanê.